Ev rîsala henê ya Îmamê Mezin Ibn Teymîye ya rehmeta Xwedê lê bît ku bersiva pisyarekî ya de. Bes bo çi me eve dest pê kir, bo çi ev mewzûê henê ev rîsala he? Çikî dît na min hosa ye rastî ku ew ê têt ilmê şer'î dixînîtin yan jî divêt xwe biguherît am divêtin ji van babetê te dest pê bike. Mewzûê wê giştî li dûr hindê dizivirît. Kesekê hey hez ket xwe biguherît, hez ket xwe çêket, hez ket bête ser rêka dirist. Ku evî mirovê henê pêkol jî yê dikirîn xwe çêket, bes sohbeta ji destê wî derkeftiye. Yanî hizir nekey ku xelasa te, necata te li cihekê dî ji bilî li dev xwe be. Pîsatiyê di nefsê paqij nabin. Wisa bi sonayê. Me bersiva wî da û me ji wê xemê û xemê xilas kir. Got we kezalîke nuncîl mu'minîn. Em hosa Xudan îmana jî xilas dikeyn ha. Yan hindek gunehê te hîn î fêr bûyê, îdmana bû çêbû. Ew di çawa xwe ji va gunehê te xilas kir? Ha ve dê wê rêkê nîşa te de. Mirovê muztar wextê dikevîte di haletê mecbûriyê û tengaviyê di berteng de, xwe kafir bît Xwedê duayê wî qebîl dike. Xwe kafir bît. Wija pa tu çi dibêjî mu'minek bît hesket berev Xwedê were. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ve sellim alel meb'uthi rahmeten lil alemin nebiyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ev risala henê ya Îmamê Mezin Ibn Teymiye ya rehmeta Xwedê lê bît ku bersiva pisyarekî ya day. Û ev pisyara henê mirovê îmandar giştî û ew kesê ilmê şer'î dixînî bi taybetî gelek gelekî muhtacî bersiva vê pisyarê ye. Mewzûê wê giştî li dûr hindê dizivirît. Kesekê hey hez ket xwe biguherît, hez ket xwe çêket, hez ket bête ser rêka dirist. Bes hindî dihêtê nefsa wî xelebetê lê diket. Hindî dihêtê kesel nahêlî tişûra biket. Hindi cara nefsa wî dîftayê şerîetî nahêt. Vija heta welê hatî ku evî mirovê henê pêkol jî yê dikirîn xwe çêket, bes sohbeta ji destê wî derkeftiye. Ji ev kesê henê hat pisyara xwe bi kê kir? Îmamê Mezin Ibn Teymiye. Ibn Teymiye rehmeta Xwedê lê bît. Zanayekî meşhûr e taybet di nav wan kesê ilmî nav wan kesa de wê ilmê şer'î dixînin û van tiştê te mekaneta wî ya bilind. Yani zanayeke li qirnê heştê de hosayê jiyayê qirnê heftê heştê bêje. Hani 728 mirî yani qirnê heştê de mirî. Zanayeke ku ulema hesêb dikin wekî fasilekî tarîxî ye. Fasilê tarîxî yanî meselen dibêjin berî wî hosa bû bes piştî wî holê hate. Yani mirovekê şiya texyîrek û tesîreka mezin li ser mesarê ilmî biket piştî xwe. Ku gelek gelek zanayet mezin ew zanayet ku thewrêt ilmî rakirin gelek cihê dinyayê ew bûn yê ku fikra Ibn Teymiyê muesir bûn hindî hind mirovekê ilm bû û yê qewiyet fikra xwe da û yê qewiyet cewabê xwe da. Yani mesela medrese Mısırê de bûn mine ek şwan medrese texyîr çêkirî şwan kesê texyîreke mezin saha dawê vat Mehmed Reşîd Rêda mesela. رخ الجزائري ابن باديس مثلا السعودي محمد بن عبد الوهاب الهندي حسين نذير الدهلوي وبريوي مثلا شاه ولي الله الدهلوي وافت هني خر افت كو تاثير مازن كرين جهه الدنيا بتريا وانا فكره بن تيميه مؤثر جبر قوته علمي و يعني چێ بخینیت سیرەتاڤی مرۆڤی و علمێوی سەیدە تەحسین دوسکی ez bêjim dersek duyê teyn gel mirovê xwedê jiyana bin teymiyya te de behs kirî. Yani çê bixînît goy xwe bide te demîn te ecêb girtî ji quweta û viya ilmî û sabra wî serwergirtina ilmî û sabra wî sergihandina wê û rêka dewê de çend nexweşî birîne. Mirovekî xebîr bû bi tefsîrê, bi hedîsê, bi fiqhî, ilûmê Qur'anê, ilûmê hedîsê. Yani alimun bi kulli ma bima ta'nihi kelime. Bi kulli ma ta'nihi el kelime. Mirovekî alim bû. Vêca ji wan tişt ew pê gelekî alim, gelekî şaraza û zîrek. Karê dilî, e'malul qulub. Tirsiyan ji Xwedê çi tişt e? Viyana Xwedê çi tişt e? Tewekul ser Xwedê çi tişt e? Guherîna nefsê, nefs çawa şûl diket? Nefs çawa têde guherîn? Nefs çawa çê dibît? Çawa nefs pîs bît, çawa dil hop van tiştê henê. Mirovekî gelek gelek alim e. Lew ev kesê henê ev pisyar bo firekîrî, pisyara xwe bûyî firekîrî çike ev ke mirovekî çawa ye? Mirovekî xebîre ye, alim e nihêniyet nefsa mirovî û tabietê mirova. Lew ev cewabûyî welew ya kurt e jî gelek yani ihtimala du sê dersekê kurt inşallah nîv saetî xilas key. Ev cewaba wî nîvişke bo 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 yani mezintirîn kenz û xizînêt ilmî ku mirov xwe pê binyansît nefse xwe pê islah ket. Bes dê hewlekên deqîq ser hindek kelîmê tê de birawestîn. Hindeka jî yani kurdî dê beheskeyn. Bes boçi me eve dest pê kir, boçi ev mewzuê henî ev rîsale he. Çikî dîtina min hosa ye rastî ku ew ê têt ilmê şer'î dixînîtin. Yan jî divêt xwe biguherît am, bes taybet bû ew ê ilmê şer'î dixîne ez dibêjim. Divêtin ji van babetê te dest pê biket. Divêt ji van babetê çikî ev mişkîle gelek bû çêdibin. Mişkîla di çawa xwe guherin, mişkîla çawa dêşê me xwe, mişkîla di çawa tewfîqa min hête dan bû başiyê. Ev mirovê henê ew tê xwe digorî dibîte talibul ilm. Me di muhazarekê de behs kiribû ku pîsatiyê nefsê paqiş nabin wisa sonayê. Rast e mirovekî tesîra lê bûyî mewqifekî, qisatekî, seydayekî, cihekî tesîra lê kirî ku ev mirovê henê bedil bûyî, hinde xirabiyê têlin berev başiyê hatî yan neyla xirabiyê xwe hemî hêla bin an hindek hêla bin jî. Bes el muhîm ya zanî başiyeke heyî berefê başiyê veyê çûyî. Ev mane wê hemî ne ew mirov hema vî destî çû vî destî û xilas yedî hema çi viya dê şetket û çend viya dê xînî û çend viya dê îbadetî ket ne nefsa nefsa mirovî wisa muamelê naket. Nefsa mirovî xwe bi mirovî naşkênî. Lew dê şerek çêbît navbeyna wî nefsa wî de. Heyamekî dê bînî mezbît bû piştî hingê careka dê sis. Yan hindek gunehêt heyîn yê fêr bûyê îdmana bû çêbûyê. Ew di çawa xwe ji va gunehê te xelas ket. Ha ve di vê rêkê nîşa te de. Tu dê çawa xwe guharî, çawa berev Xwedê veçî. Tu wan taybet wan tişta de ew ê ku tu muhawile jî bû dikey û tu neşiyayî. Ev e dê kakilka mewzûî de tef me û serê werîsî kete destê me de. Te divêt xwe biguhorî, tu bîye mirovekî baş, kerem ke. Ca de berê xwe bideynê ka carê pisyar çi bû hatiye. û cewaba şêxî çi bû? Gotî meseletun fi daî we dewa. Ev enwana ev wana dane ev kitêbê Ibn Teymiyeyê kom kirin Xwedê xêra hemiya mezin kir. Gotî meselek li ser derdî û dermanî. Yani ev dinu keme derdekî êk de derdê xwe bêjît, êşa xwe dê bêjît û dermanê wê Ibn Teymiye dê me behs kir. Wisa hatît elhamdulillah yani destpêka wê hemda Xwedê ya dest pê kirî. Gotî suîle Şeyxul Îslam radiyallahu anhu ve ethabehu'l cenne. Pisyara Şeyxul Îslamî hate kirin. Şeyxul Îslam behsê Ibn Teymiye ye rehmeta Xwedê lê bît. Radiyallahu anh Xwedê jê razî bît ve ethabehu'l cenne. Xwedê Teala biheştê bide te wî. Ma dewa'u men tehekkeme fîhî da. Erê dermanê wî kesî çi ye? Ew ê derdî tehekum li ser kirî. Yanî êşeka hey êşê tehekum ya lê kirî. Yanî ya welê kirî yê ketiye lepêt êşê de. Êşek viya hey, êşeka dilê wî de guneheke, xerabiyeke ka çi ye. Tehekeme fîh, yanî wê seytera ser wî kirî. Dirist e? Yanî ew e hukmî lê diket. Bila bijîn bo nimûne mesela hewayê nefsa wî ye. Got dermanê wî çi ye? Ew ê êşa wî tehekum li ser wî kirî. Taban lafzê vî mirovê pisyar kirî lafzê eceb in. Yani diyar e ku ev mirovekî têgihiştiye yê xudan ilm e yê xemxor e û yê xudan belaxet e. Yani çünkü gelek can tabîra ji pisyara xwe kirî. Ya ji muhtaciya xwe kirî. Got wa mel ihtiyalu fi men tesellata aleyhi xebal. İhtiyal yani çi rêk û rîbar hene wekî em bijîn. Bo wî yê ku xebalê seytare li ser kirî. Xebal yani tiştê tiştê xerab, tiştê şer, yê pîs û evan tiştê tosa bijinê xebal. Zarar, tiştê zarar tê da. Dirist e. Got rêka wî çi ye? Ew mirovê tiştê bi zarar û xerab tesellut li ser kirî, xwe bi ser wî sepandî. Wa mel amelu fi men galebe aleyhi el-kesel. Û ew çi karî biket, ew çi biket ew mirovê keselê xelebet lê kirî. Kislanî û bêxîretî şiyayê. Çi biket evê he? Wa me tariqu. Île tewfîq. Û rêk çi ye bo tewfîqê? Yani çawa ev mirov digihîte tewfîqa Xwedê? Yani kenema ev pisyarê dike dizanît ku sohbet ya destê Rabbul Alemînî de tewfîq lazim e ji dev Xwedê bî. Tewfîq yani çi? Yani Rabbul Alemîn harî te bike tu xwe biguherî. Rabbul Alemîn harî te bike tu xwe biguherî. Guherî li ber te bi sonahî bêxît, xweş ket, rêkê tu bo te ron ket, te bi quwet bêxît û ev e. Got rêk çi bû tewfîqê ku Xwedê Teala tewfîqa wî bidet. Wa mel hîletu fî men setat aleyhi l hîre. Û wî mirovî çi rêk heye? Hîle jî yanî her bo rêket hit. Fî men setat aleyhi el hîle yanî setat yanî temekkenet. Mirovê hîratê seytere ser kirî ser wî zol bûyî. Hîra yanî yê berze bûyî nizanî dê çi ket. Çi desta da nemaye. Wextê dibêjî ez mame mendehûş. Dirust ez mame heyîrî. Min nezanî dê çi kem. Ew mirovê welê hatî. Rêk ber berze bûn. İn qasada teweccuhe ila Allahi mena'ehu hewa. Yani ha vê de berze bû hê vê ma heyrî. Got heker wî qesta hindê kir beref Xwedê ve biçît in qesada teweccuhe ila Allah mena'ehu hewa. Hewayê wî nahêlî. Hewayê nefsa wî nahêlî beref Xwedê ve biçît. Ve in ramel iddikar heker wî viya rame yani talebe û iddikar yani el-i'tibar bi xwe i'tibarê tiştekî bigirît Heger wî viya bi xwe mesela dersê ji tiştekî bigirî viya hizirê xwe tê de biketin ka da hizirê xwe vê ayetê de bikim ka da hizirê xwe vê nasihetê de bikim vê dersê de vê filanê viya bi xwe dersekî jê bigirît غلب عليه الافتكار hizirêt wî di berê berî wî de ne tiştekî iftikar wextê mirov hizirêt xwe tiştekî de diket ew tişta mirovî law mijîl diket yani hinde cara ne mirov di di mewzuekî veket bo nimûne mesela Di hizirê xwe hîdayetê de key. Ka sebebê hîdayetê çi ne? Te hindî tu sebebê hîdayetê çûyî te got filan kes jî hîdayet hatî. Piştî hingê tu çi te hizirê xwe filan kes de kir pa berî hingê filan şûl dikir. Tu piştî hingê tu şûlê wî ka wî çi şûl dikir? Sehkiye tu tu ji meqseda xwe esasî derketî. Tu ji hizirekê çûye hizirekê hizirekê. Ev xwe te dî hizirê xwe çi da bikey? Hîdayetê. Tu çûye sohbeta seyara û para û careka dî. Got heve hewlê te te. Wextê divêt bi xwe hizrêj mesela îtîbarê îbretê bi xwe tiştekî bigirît hizrê tu çin û çin hema. Di hin bînîş hizra derket çû. Çû mewzuekê dî. Ve in erade en yeştegil ve in erade yeştegil her dirist en ene kalwêrê kêm e en Allahu alem. Û heker wî şûlekî biket yani vî rabit emelek ya diyar adam nivêje bikem. Lem yutawi'hu feşel. Yani feşel nahêlîtin. Nahêlît ew mutawî biket. Nahêlîtin ew ew berdewamiyê bidetê. Rojekê diket, carekê dî feşelê dê înî di berê xwe de tê ew îbadetê hêla. Carekê mezbît bû piştî hingê sistî keftê îla axirî. Ev mirovê her çi biket. Baş. Çi bû meş pisyar vijat piştîngê şereka înayê. Şera wî jî bêjin paşê dişine yani dek mewzuet giring pisyara wî de. Ev şera înê ser halê xwe çike ev mirove bêhna ya teng bûy. Gotî xelebe el hewa feterahu fi awqatihi heyrana sahî bel huwa sekranu. Yani kenema şairî behsê halê xwe diket ew jî ev ser halê xwe înayê. Dirist ev şairî bi çi meqsed ve gotiye meşûle jê ne. Mesela muhim ev ya ser halê xwe înayê. Got xelebe el hewa فتراه في أوقاته حيران صاحب أفي مروف هنا هوي غلبته لجري إما بن سيطرة هواي نفسه خواه مروفێکی حەیرانە یê ڕێبەرزەیە یê شەپرزە بووی درستە صاحی ئەب خۆی هشیارە یعنی نەکو مثلا مرۆڤێکی عراقا بەخۆری بەل هۆ سەکرۆر بەس پڕاستی سەرخۆشە درستە مرۆڤێکی هشیارە بەسی سەرخۆشە یعنی وەلێ هاتی شتی مرۆڤ سەرخۆشە لێ هاتی ئەب خۆ عراق نەبەخۆریە إن رام قربا للحبيب تفرقت أسبابه وتواصل الهجران. هەکەر ڤیا بگەهیتە خۆشتڤی خۆ نێزیکی خۆشتڤی خۆ بیت ئەسبابت گەهشتنا خۆشتڤیەوی خر بەر بەرزت بن. هەرێک بخۆت چیت. تفرقت أسبابه. ڤیا نوێژا بکە ئەدە نوێژ بەرزە بم زەحمەت کەوی. ڤیا زکری بکە ئەدە بەرە خودت ێ زکر ناینە بیرەوی. چتە دەرسەکێ پاچ بکە چمە دەفکێ. ڕێکرد بەر ئۆڵۆز بوون بەرزە بوون. هجر الأقارب والمعارف عله يجد الغنى وعلى الغناء أن وعلى الغناء يعان. Gotî têkeliya hevalê xwe xira hêla, niyasê xwe xir hêlan. Belkî yanî bêminet bibît, belkî ew tiştê wî vê bi dest ve bihêt. Yanî xwe hêla bi tenê jî. Çikî adeten mirov wextê mihawila diket xwe çêket û filan û ewa. Mirov hinde cara hez ke bi tenê bît. Min evê dev kesê be, min divê dîr be, min divê tê bi tenê be, min divê min divê xwe dîr diket. Allehu yecidul ghina belkî bêminet bibît, belkî tiştek dest bibît. Ve alel ghina yuanu belkî harîkariyê bête kirin ser vê çendê. Bes mazdade illa hireten ve tewaniyen. Çi lê zêde nebû. Piştî xwe dîr kirî jî xwe ji mirova hemiya dîr kir. Çi lê zêde nebû ji bilî her hêre zêde bû, mendehoşî û heyîrî ma û tewanî yanî kesel û kêmterxemî. Ev her lê zêde bûn. Ekeza bihim men yestecîru yuhanu. Yani erê erê evê xwe xwe çî da da êk harî wî biket, da êk hewara wî bihêt. Wisa tête îhane kirin yani eve gazindek ala esas ku ez ê hatîme îhane kirin madem kes nîne harî min biket rêk berim berz dibin yani çi evê divêt xwe xilas ket wisa eve bi serî têt eve halê wî ye yê divêtin xwe xilas ket. Ji pisyara wî du sê mewzuekê gele gelekê muhîmiyet heye. Tê de derdikevin. Ya yekê ku ni'mete tu bizanî ku tu yê muqessir î û tu ne ser rêkê yî. Yani yek ji menazilê mezin yê Ibn Qayyimî rehmeta Xwedê lê bît Medarij Salikînê de behs kirî eve ye menzîla yeqizatê. Xwe tu hişyar bibî. Yani tu bizanî tu yê ser rêka xelet diçî. Ha ve ni'met. Ku tu bizanî tu ne ser rêka dirist. Çunkî gelek ji mexlûqa, gelek ji xelqî nahêne ser rêkê çikî nizanin yê ser rêka xelet. Hişyar nînin. Hişyar nînin ku ev ne ew rêkê ya gihînde Xwedê yan jî ne ew rêke ya xelet. Ji ber hindê gelek car wextê xwe yek bo nisîheta jî lê diket bêjîtê ew bi ecibî ve dibêjin ma min çi kiriye. Yan êkê xirabtirê hey yan yan îla axirî. Îzen eve ni'meteka gelek geleka mezin e. Tu bizanî ku tu yê ser rêka xêr e. Vêca çi tu rêka dirist zanî yan tu nezanî ha. Bes el muhîm tu bizanî tu yê ser rêka xelet ha ve ni'met e. Ku ew rêka tu ser çi newe Xwedê ji te razî bî. Ew rêka tu ser çi newe te bide biheşt. Ew rêka tu ser çi newe te ji cehenemê xilas dike. Ve ni'meteka mezin e. Ni'meta diya mezin, bi te ji Rîsalê diyar dibît, tu taleba rêka sehîh bikey. Tu daxwaza rêka sehîh bikey. Çunkî ha hindekê te heyên vê merheleyê jî de yanî tu zanî tu ser rêka xelet bes naçît lê bigerît. Naçît lê bigerît. Bi xwe bigehîte tiştekî. Ne hemû ê ma wisa. Ê ma di hîrê de, ê ma di berzebûnê de. Lew vêca her êşeka wî hey dibine du qat. Çikî çend wext ser êş û pîsatî û kêrêtiyê di nefsê ve çin, xirabtir lê tên, aloztir lê tên, zehmettir lê tên. Çend wext ser ve çî xirabtir lê tên. Lew ni'meta duya ve tu talab bikey. Tu talab bikey û bêy îhrac û şerm û filan. Tu bey nefsa xwe rîskey bo wî kesê nefsê niyasît û dizanî tu çawa îlac bikey. Ji ber hindê evê hatiye dev kê? İbn Teymiyeyê. Xwedêya gotî feselu ehle zikrî in kuntum la ta'lemun. Yani pisyara ehlê zikrî bikin, ehlê ixtisasî bikin. Û Pêxemberî got sallallahu aleyhi ve sellem wela tunazi'ul emre ehleh. Wextê êkî şûlê wî ji tiştek bît, êkî şûlê wî tiştek bît, got munazea wî nekin. Yani munaqişê gel neke sera şûlê wî ye. Mena her êkî her şûlekî xudanê xwe heye. Her xşûlekî xudanê xwe heye. Lew wextê nisaxiyek hebît, dilê te de, nefsa te de filanî de. Vêtin biçiye def ehlê ixtisasî. Te mişkîleka heyt fiqhî de here def ehlê fiqhî. Te mişkîleka heyt nefsa xwe de here defî ehlê nefsê de şaraza. Te mişkîleka heyt dilê xwe de here defî karê dilî de şaraza. Te mişkîleka hey silûkê xwe de here defî silûkî de şaraza. Pisyara xwe bike. Gelek ji wan kesan mesela evê tên xwe diguhorin. Hinde mişkîleyê teyn. Şerma wî, îhraca wî welê diket, nahêlî mişkîla xwe bêjî. Şeytan û nefsa wî her du wî ser dat ben bêjinê tu tê tu dê şey xwe çêke yan borîna demî belkî tu xwe biguhorî. Belkî tu hindî tu nefsa xwe rîs nekey tu neşê îslah key. Eybê tu xir naderkevin û tu eybê tu nabînî bi diristî. Yani bo nimûne mesela ew kesê mudmin. Mudmin yanî alode bûn li ser hindek guneha. Meselen hindek saet kene filmê xirab. Hindek şehweta xwe diqetînim destî. Hindek nazarê, hindek elaqata, hindek qumarê. Dirist e? Yanî hindek tikeliya mirovê xirab, hindek ereqê. Hindek van tişt hene mudmin bû li ser. Guneheke veşartî diket. Nefsa wî xwe bû naşkênî. Nefsa wî xeletiya xwe nikwî yanî mesela ez bûn min behsê weke me sahtiyana filmê xirab. Dihêt bijîtin gozinda ket bi sey da min çend ca tobe kir ez herê wet keve. Sey min çend ca we'd da ez herê zor me. Ev min çend sînt xwarin û ez min der rojî ketîne ser min û ez herê vê gunehê dikeme ve. Û dê çi hindek seyda ew seyda ne ehlê ixtisasê ne. Malaya dizanim bes ne ehlê ixtisasê ye. Seyda dê bû behsê tirsa ji Xwedê ket. Yan dê bû behsê çi ket dê biştê vîra xwe bîne ku Xwedê te dibînî. Ê muşkîla wî ne ew e. Muşkîla wî ev ê gunehê diket muşkîla wî ne ew e ku ew ew hizir diket Xwedê wî nabînît. An ew nizanît Xwedê wî dibînît. Ne ne. Ev muşkîla wî tiştekî diye tiştekî diye pişt ray. Dirist e bît hindek kes hebin guneha wa çi bît? Guneha wî ew bi mesela hin şuur beyîne ku Xwedê wî dibînît. Ev dê bîra wî înî carekê duwa dê wê gunehê hêlît fi'len. Bes ew ê fêr bû guneha ku guneh bûyî li defî bûne îdman. La şuuriyê vê gunehê diket. Ev muşkîla wî ne ser hindek ku Xwedê wî nabînît. Vija şehîn tu bû vê ayetê şerh kê elem ye'lem bi enne Allaha yara. Ev muşkîla wî hel naket. Muşkîleka diya heye evî mesela alodebûn yani fêrbûna tiştekî ev muşkîleka nefsî ye elaqet bi helalî, heramî, gunehê, xêrê û ezabê û biheştê û va tişta ve nîne. Vêt êk teamulê digel ke piştê nefsa te hosa fêr bîte tişta nîşa bidet û şinî hosa ji tişta vedibît. Adê wê nîşa det. Xûb nebû behsê helalî ger ne heramî ger hema dê wê gunehê hêlî. Şinî wextê fêr bû hindê nefsa wî hosa şûl ket tu mesela Xwedê bîniyet nav ra van tişt henê ew dê gavê dafiî wî gele gele qewî bît. Dê harîkariya wî ket. Bes hema tu wextê xelet li ser mişkîla xwe şûl dikey. Yani mişkîla hindeka înad e. Mirovekê bi înad e. Gel xwe, gel nefsa xwe, gel mala xwe, gel filanî. Tu biçiye def seydayekî, tu biçiye def êkî. Eger ew seyda nezanît mişkîla vî înad e û înad çawa hel bît nefsê de, nefsa mirova de, exlaqê înadê çawa tête hêlan û zararê tu çi ne. Ew seyda bû behsê heramiya wê biket. Bira ev heram e, guneh e, filan e. Zanît heram aslan ji ber hindê hatî. Ji ber hindê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem wextê gel mesela müşkile hel kirin. Wasa hel nedikirin ku hemiya bi ek şekil. Bû nimûne mesela wextê katiye dev got ya Resulullah bû min zinayê helal ke. Bû min zinayê helal ke. Pêxemberê aleyhi salatu vesselam çi teamül gel kir? Got tu bû deyka xwe qebîl dikey, tu bû xişka xwe qebîl dikey, tu bû xaleta xwe qebîl dikey. Ev ev uslubet gel karîna. درست e? Hindek bes vê tê digehenin. Bes vê, bes vê ji hedîsê werdigirin. Vijala wextê yek tê behsê zina dike dibişti bira ma tu bixişka qebîl ke ihtimalek hebît qebîl ket ha. Anî ki xîş nebe. Peyğamberî ev ne dimayî hedîsê çi got Peyğamberî aleyhi salatu vesselam? Got destê xwe li sîngê wî da. Tapek lê da. Got Allahumma tahir qalbe. Ya Rabbi tu dilê wî paqij kî. Yani müşkile ji diliye. Ve hassin ferceh. Û tu dehmenoyî parêzî. Yani müşkile hinde emelê tenê vêt ew ket û dehmenoyî vête parast. Ev sehkê Peyğamber aleyhi salatu vesselam şilayekê sohbetê ve tenê nasehketê. Yekê dî hat mesela got ya Resulallah min filan guneha kirî ez çûme nav çemekî û afretek min li wêrê dît û min xirabî digel kir zina digel nekir bes hinde xirabî digel kirin. Peyğamberê aleyhi salatu vesselam şiklekê dî nîşa da çi gotê? Gotê te digel me nivêj kir hat bû nivêja bi cemaet. Gotê belê gotê ya evê xêre gunehe jê bir. Sehkê teamula Peyğamberê aleyhi salatu vesselam ji mirovî digel mirovî dî ferq bû ha. Û yekê dî hat i'tiraf kir bi zinayê. Peyğamberê aleyhi salatu vesselam çawa teamul digel kir? Pişta xwe dayê. Jinkek hat jinka Ghamidî hat hadîsa wê sahih. Peyğamberê aleyhi salatu vesselam pişta xwe dayê. Gotê belkî ne zina bî, belkî ne hiceta pêş vedigirî. İzen maqsada min çi ye? Peyğamber aleyhi salatu vesselam peyğamber xelas zanî çawa teamulê digel ket. Mirov jî wisa bîtin xweş peyğamberî bigirît aleyhi salatu vesselam. Hemî tişta têk hel neket. Hemî guneha îlaca ne ne. Her def ehlê ixtisasî hema xelas dibe muşkîlê ji te veget. Her def ehlê ixtisasî bê şerm û îhrac û filan nefsa xwe nîşa bide malê te ev e yanî şerm tê danîne tu gunehekê dikey û ew gunehe xwe çenda mezin û xirabî axir xilas guneha ma bidîf te ve. İhtimal heye guneh neyê te xefrandin. İhtimal heye guneh berê te bide hendekê dî. Ne ne nefsa xwe rîske bidane ber singê wî. Wextê bim nefsa xwe rîske Mana wê ew nîne hetka sitra xwe bike. Hindekê teyn vê jî. Seyda min filan guneh û filan û filan û hinde cara min hosa kirin ne ne. Bes seyda min guneheka hey ez jê fêr bûymê filan new'ê guneha ye. Ez ê çawa jê xilas bim. Îlac defte heye û adiyet û pisyargê seyda te hindek hebûyne ku wisa te îlac kirîn. Da tu piştrast zanî ka ev ehlê hindê ye yan ne. Îden qeziya çûna mesela def êkê ixtîsas êkê ehlê wê ev ji muhimtirîn qeziya ye. Def xirabiya xeletiya nemîte dirî de. Min hişyar ken wextê 20 deqe 25 deqe çûn. 25 çûyne. Baş. Tiştekî diş pisyarê diyar bî gelekî wazih. Ku ev mirov hinê teslîm nebûye. Ji nuqtê gelekî muhîm e ji pisyara wî. Ev mirov hinê teslîm nebûye. Boçî? Gotî men dewa û men tehekkeme fîhî da. Derdê wî yê ku yê ku yani dermanê wî yê ku derdê wî tehekum pê kirî. وتسلط عليه الخبال والعمل في من غلب عليه الكسل يعني هري وقت كت بس اف چه بو چه بن اف بو چه وي اف بو چه وي اف بو چه وي معنى وي چه كري محاولات كين محاولات كين محاولات كين وشني هادي پشتی و محاوله خرا چه كري جي يهادي بسيار جيب كت اه بي تسليم نبي تسليم نبي بطبيعة نفسه خو هند جرا نفسه نكو هند بركه هند بزحمته بس چونكي او ريكا تو كارتين يا خلت لو تخير بوي لو تسليم نبي گەلەک مثلا هندو خو زحمت دوی پر ڕێکێکش ڕێکە چێکردن نفسە خوڤە هندو خواستاندی یعنیش حدی بریا دەرێ و چێ نەبووە بهیوی بووی دومایەکی مثلا یازانی کو علاجەوەی هەموو نەل توی تشی دەبووی کارتی ئیناش بنی صحبت هەمی فەرق بوو علاج تشتێکی دیدا بوو و هەندە بسۆناهی بوو یعنی بیرامتر گەلە جۆر ئەف مەوقفێت گەلمە چێ بووی کو هەندێکە گۆزندەیت گۆزندەیش کرین مەسەلەن شکوڕێ خۆش برای خۆش عیالێ خۆش وان تشت هەنێ گەلە گۆزندەیت کرین گوتی چێنۆ بیت چێنۆ بیت ئەسهرت گەل داغم چێنۆ بیت گوتی هەموو لێ نەگەدە چێ بیت هەموو نصیحەت لێ نەگەدە چێ بیت وفعلا نصيحتي هلا اللي نجري شيء يعني بس ناقت هني تبيجيه دیگه لو که مثلا اویف مشکله هنی هند خوب و زحمت دا بس زحمت وی خر او جهه که خلل بو لو بس بلا هر محاولة بسيار که فلان عندي مشكلات بصناعي حلو اها تشتێکی دیە مهم پرسیاراوی گوتی ما دواء من تحكم فيه الداء يعني ئەوێ ڤی دەردی ڤی ئێشت سەیتەلە سەرکردی معنەوەی گونەه ئێشن گونەه ئێشن عذابن نەخۆشینە و تو vê bizanî ev bû te gelek gelek muhîm e ku tu bizanî ev guneha henê wekî illetekî ev te ve û êş çawa ne heke neyête îlackirin yan mezin bît yan êşeka dî ji xwe derêxît yan mezin bît yan êşeka dî ji xwe derêxît mirovê direwîn dê xwe mezin jî ket mesela û dê tiştê ne milkê xwe kete milkê xwe û mirovê dizîker mecbûr e direwê jî biket û mirovê xiyanetker درست e mecbûr e zulmê jî biket û a wisa wextê gune êş gune hel nebû êka dî ji xwe çê diket lew meselen dibînî Berdewam ber ser gunehekê dî piştîngê nivêj li ber te zehmet keve. Zikir dê li ber te zehmet keve. Hît îla axirî ve tu zanî eva henê êş e. û tiştekê dijî wê dumahiye inşallah dê behs kem ez pisyara wî. Muhîm e tu bizanî ku ku sebeb û e'raf du tiştê dijî ferq in. Sebeb û e'raf. Yani ji pisyarê de geleka wazih ku min gote ev mirovê bi ilme têgihiştiye. Evî behsê xeletiya xwe kir. Xeletiya wî çi ye? Guneh e. Piştî hingî behsê e'razê wê kir. Yani nîşanê wê. Xwe çawa derdikevît ew guneh e. Yani mesela kislam bû wî. Dirist e. Xebelê seytera li ser kirî. Hewayê wî men'a wî diket. Hizrêt wî çi lê tên? Hizrêt wî xwe bi destê wê bernadan çin û çin. Ev e çi tiştin? Ev e e'razêt êşêne ne êşin. Elametêt êşêne, nîşanêt wê ne. Yani mesela xuryan, heke serleşî bînim. Xuryan, xuryan bi xwe neêşe. Xwe çi ye? E'razêt êşêne, yani nîşan û serveyiya êşêne. Êş Mîkrobeke bo nimûne, dirist e? Mişkîleke cildî ye, madeyeke ketiye ser, sotine, li erdekî sotî destê te, êş ew e, êş sotine. Bes çi çi lê dertiyevît? Xuriyan jê dertiyevît. Ev vê behsê hindê diket. Ku tu jî van tişta jî ferah key. Çikî pitiriya mirovê nav guneha de tê nayîne der e'razê guneha li ser xwe. Ew mirovê nav guneha de e'razê guneha li ser xwe nayîne der. Yani mesela kobra neferê dewata e. Neferê dewata e. Dewat û stran û musîqa eve gunehin ha, guneh êşin. Eve êşe. Êşeke tu xwe de strana. E'razê tu êşê çi ne? Mesela êkiş nîşan ku dê ew êşe lê derkevî çi ye? Mesela dê bêxîret bî. Adî mesela jin koy dersûkê non ketê têk naçin. Ev e'razê tu ne. Yan êkê dî dê nikûyê gunehê ket nikûyê tiştekî îtiyadî bê şuûr bû. Ew piştî ki eqlê wî şûl naket mesela. Eqlê wî şûl naket êk biştê ev xelet dê çawa helkey. Nizanît. Û heke berî wê gunehê va da zanît ha. Ji ber hindê yekî digot behsa dawata dikir. Wî ji wextekî dawata dikirin bes got min seh kire vîdeoyeka dawatê. Got min dengê wê girt. Dengê strana min dengê wê girt bes min seh kire şeklî mirovê direqisin. Got min seh kire çend kirêtin. Destê xwe bilind ket danît pêt xwe bede singî tîn teve çi te piraq ve careke dest xwe bilind ket danît pêt xwe çi te piraq ve gum se çi dike de dîne çi ye فعلا jî tu wisa berê xwe bidê مثلا ew xwe talavên مثلا milanê û bablekanê û tiştanê yani tu bi xwedê ji dil dengî bigire û berê xwe bidê dîne ev çi ye çi dike Bes aqlê wî şûl naket. Ku yê nav bes bije wî mirovî bê stran bije kar bes çekê xwe pilavê li vêrê be. Mesela nav taziyekê bije yan nav dîwanekê ama so. Yani got yekî wisa gote jinka xwe jinka wî ji dawatê hat hate mal. Gote ku hermet bûm çekê bireqse. Wisa nîva holê. Te tu dînî gote potenukel nav xelkî xirit da xwe talav tu treqs. Tenûke vet kirin. Dünya ku mirov ez ez mêrê dem. Aqil şûl naket. Sehkî li vêrê aqilê şûl kir çikî ne tu cewê gunehê da bû. Ne cewê gunehê aqilê şûl tu tu dî tu çi dibêjî. Bes ya dî nav cewê gunehê aqilê şûl nedikir. Lew guneh aqilî diben. Boçî çikî êş. هذا والله أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.